Dubare dembaş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê. Îro ji em ê rohniyê bavêjin li ser berhema nû ya hunermendê Kurd yê ji Kobanî, Se'dûn Kobanî berhemek bi navê Li Minê derxistiye. Bêhtir agahiyê em ê ji hunermendê xwe nas bikin. Bi riya telîfonê wê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Li derdoram dînin nizanim ez dîn bûme ya xwe dikin min nabînin nizanim wenda bûme nizanim ez kal bûme nizam dil tenik bûme nizanim westiya me nizam dil zelûl bûme Nizanim ez kal bûme Nizanim westiya me Nizam dil tenik bûme Nizanim wenda bûme Ax û yeman dil û yeman li min ê Êdî kal bûm Darim halê mirinê Hem dinalim kesek dûra min tune. Niha jî hunermendê hêja Se'dûn Kobanî bi riya telîfonê bi me re yê. Dem baş mamoste. Dem baş, roj baş. Roj baş. FM. Belê. Spas ji bo tevlîbûna te mamoste Se'dûn û pîroz bi berhema te yî nû li min ê. Sax bê spas ji bo we jî û ji bo karê hûn dikin ji bo hunermendan. Spasiya we dikim. Gelek spas mamoste. Balkêş sernava vê berhemê li min ê û axaftinek gotinek di nav stranê jî nizanim bilo pirs mirov pirsa ji xwe dike. Kam behsa vê berhema ham bikin mamoste? Destpêkê di gelo ji kengî hûn amadekariya derxistina vê stranê dikin, gotin û awaza wê çi yê? Gelo nameyek te jê heye? Ji xwe ew stran berî du mehan, berî sê mehan me çêkir. Gotin û awazê wê min danîne. Yanî min li ser xwe gotiye, li ser ew însanê me ku niha di li gorî vê rewşê, rewşa ku bi ser Kurda de tê hemî yanî her kes bi xwe de ketiye. Wekû Kurd em sirf tedî daîma me di astengiya de ne. Va min li ser ew kesê ku mezin dibin ez dibêm yê li der dora min in yanî kesekî wek xwe tu digî temenekî jê şinda tu dihisî tu kesekî wek xwe nabînî yanî zanibû yanî ne şert e temen temen wekû reqem yanî tu yaş yanî na ema wekû temen yanî bi dîrokê re yanî dibê ez dibêm yê li der dora min dînin nizanim ez dîn bûme. Ya xwe dikin min nabînin yan jî ez winda bûme. Nizanim heyret mame yanî. Nizam ez kal bûme, nizam westiya me, yan jî dil zelûl bûme, nizam dil tenik bûme. A xwe ya mal li min ê, darim halê mirinê, hem dinalim kesek li dora min tune. Vê carê divê belkî car din kes ji wan min nebîne yanî. Ew kesê ku meselen qîmeta min nizanibin wekû şexs divê ku rojek were min nebînin jî. Bixwazin min bibînin yan min nebînin. Pir xweş mamoste balê dikişîne berhem li ser rewşa derûnî ya mirov. Ku berhemên kurdî yên hunerî de tenê behsa em bêjin hestekê dike yan behsa rewşekê dike yan behsa bûyerekê dike. Behsa ji aliyê derûnî jî dibe ku mero bike her temenekê jî wekî rewşa têgihiştinê û rewşa derûnî tê guhertin û ev pirs her kes ji xwe re dike. Bawerim ev ne berhema yekem e ji gotin û awazên te baş berhemên te henin ku te ji xwe re nivîsandî û him jî awaz kirî. Erê gelek gelek stran ê car caran ez dibêm ku ne huner biya yanî ne huner biya wê belkî ez ji mêj tune bûma ya mirî bûma. Belkî car caran merî hundirî xwe bi hunerê yanî di riya hunera xwe re tu tînî ziman ku tu ew ew tiştê xwe derûn de mayî û êşîk tu tînî ziman yanî derdixî. Rast e mamoste ji xwe huner dengê civakê ye û ez dibînim huner pişka jiyanê ye. Muzîk pir bi bandor e. Gelek spas. Niha mamoste ji bo em bêhtir nas bikin di derbarê grûpa kar yên ku kar kirine li ser vê berhema te ya nû belavkirina muzîkê, mix û mastering her wiha jî agahiyên din derhênertî. Ji xwe ew stran li Kobanê hate qeydkirin, tomarkirin li stûdyoya Baz. Mamoste Sebhî Baz ew jî maestro ye û belavkirina muzîkê Sebhî daniye, Sebhî Baz daniye û ji xwe wek min got gotina awazê min in lê ema li stûdyoya Sebhî Baz hatiye qeydkirin û tomarkirine. Bi me re Sazvan Xelîl Saz bûye alîkar e. Fewzî Hemze ji Heleb ji Efrîn bi me re bûye alîkar e. Bêhtir bi me re Fêsal Hesen spasiya wî jî dikim. Ew jî kesekî ji bo mix û mastering bi me re bûbû alîkar bi stûdyo re. Spasiya wî jî dikim. Û derhunertiya wê jî Dilsoz kir, Vîdyo Soz û grûpa Soz yanî Soz wek grûp, wek ekîp tê naskirin li Kobanê. Ev kar hemî li Kobanê hatî çêkirin. Grûpa Soz û me ew li cem şêwekarekî giranbiha Romeo li ciyê wî me min xwest klîba wî ne ne yanî Ne wek mueceq be yanî vî rengî em bên. Me li cem Romeo di stûdyo de çêkir, di mersema wî de me çêkir. Romeo jî şêwekarekî jêhatî ye, em spasiya wî jî dikin. Her kesê ku ku bi me re alîkariya vê tomarkirina vê stranê û derxistina vê kir, ez di riya Radyo Bûyer re, di riya programa we re, di riya Mamoste Şevîn re ez spasiya wan dikim. Belê, silavê me jî ji bo tevan kesên ku te anîn ziman û spas ji bo xebata wan di vê berhemê di baş mamoste. Vê dawiyê ji xwe berhemek we yan elbomek we ji erşîfê we nû kir. Bawerim elboma Lo Hekîmo. Gelo ev elboma han vediger kîjan sal û armanca te ji em bêjin nûjenkirina yan ji nû ve tomarkirina vê berhemê û belavkirina wê? Mamoste ev stran min nî çêkiriye ev strana li min ê min nî çêkiriye ema wekû berhema Hekîmo Belê ez behsa Belê ez ê pirsa xwe bêtir zelal bikim mamoste Se'dûn. Niha li gorî min te şopand biriya YouTubeê ji xwe berhemên te yên ku vedigerin erşîfa Lo Hekîmo bawerim sala 2011 ev alboma te hebû. Ji ber vê yekê jî min dixwest ez nas bikim gelo çima te xwest dîsa ew erşîf nû bike, armanca te jê? Ji ber ku tiştê tiştê hanî tiştê bingehî daîma dimînin ewna ê hane ku ku esas bin û ew albûm min di wê di 2008 de dest pê kir 2011 de jî derxist. Ew min bêtir Hekîmo min danî, Hekîmo min li ser birayê xwe çêkiribû. Birayê min yanî jiyana xwe ji dest dabû, min li ser birayê xwe çêdikir û ez daîma dixwazim yanî ew ew birîn ji xwe bi xwe xwe bi nû dike mamoste Şevîn. Min nizanibû dikê vê pirsê jî pirs dike, min ê bigota pirs neke. Biborîn mamoste. Bi rastî lovaniya Xwedê li giyanê wî be lê berhemên henên di jiyana hunermend li nav xelkê dimînin. Çiqasî sal derbas bin dibêjin, distrên. Bawer im ji wan berhemên te yên ku bi nav û deng in berhema Lohekî Bilbilo, gelek berhem henin te, belkî ji aliyê hunerî jî min dixwest vê pirsê bikim, ji ber armancek min jê hebû ku gelo hunermend Se'dûn Kobanî xwest vê ber erşîfa xwe, ji erşîfa xwe vê albomê dîsa nû bike, gelo mafê xwe di wê heyamê dinestend yan jî gelo hunermend Se'dûn xwest tişên nû li vê li muzîka wê erşîfa han, alboma han zêde bike. Biborîn belkî min hinekî birînên te. Ez nabêjim yên girtî birînên me girêdayî vê aliyê han ti carî nayê girtin. Dîsa jî dilovaniya Xwedê li giyanê wî be. Baş mamoste niha hunermend Se'dûn Kobanî naskirî bi gelek şêweyên ku distrê çi semaî be çi em bêjin di şahiyan de yên folklorî yên gelerî. Niha çawa tu karî van hemû baran hilgire? Ne zehmet û tu çawa hevsengiyê dike ta ku mafê her cûreyek ji van cûreyên hunerî yên strangotinê tu mafê wê bidî? Jixwe mamoste ji ber ku gişkî em di zaroktiya xwe de nava muzîkê de bûn. Heta yanî wekû kar ji bo min Wekû kar ji bo min ew karê şahiyan ya da li cem min ciyê ciyê amûrê muzîkê jî heye. Zanibû merkez. Belê. Yanî ji xwe ez karî min jiyana min gî hemî girêdayî muzîkê ye. Yanî di vê derbarê de jî ragihandinê me mixabin yanî car caran berî xwe didin berî xwe didin tiştne yanî berî xwe didin didin derne Yanî wekû tehezûbî pê dikirin wekû yanî ez nizam çawa bînim ziman yanî heqê hunermendan heqê hunera kurdî tam nadinê kê û em em wexta ku klîbekê çê dikin klîbekê çê dikin ya stranekê çê dikin em çiqasa astengiya dikişînin hetanî ku em bigihînin guhdarvan yanî kesê ku ku me dişopînin em çawa bigihînin wan. Ji xwe li vê dawiyê hinekî YouTube û em bên social media hinekî bêtir şixulî me dikaribû em em xwe bigihînine yanî em dengê xwe dengê xwe wek hunera kurdî bigihînine milet yanî a tewre kêm. Belê mamoste niha gelek zehmetî hebûn berê û hîna jî diyar zehmetî hin berdewam in. Niha wekî hunermendên ji Kobaniyê li Kobaniyê dijîn ji xwe bo xelk belkî hinek nizanin hunermend Se'dûn baş geriya lê vegeriya Kobanî ku jiyana xwe li wir berdewam bike, li berheman ji wir çêk bike ji bo Kobanî û ji bo hunera Kurdî. Hûn wek hunermendên li Kobaniyê dijîn, hûn çi zehmetiyan dikişînin dema çêkirina berhemeke taybet eger vîdyoklîp be? Li Kobanî ji xwe niha ji nû ve yanî xortê me kesê wek Sibhî, kesê wek Vê dawiyê çand û huner çêbû, kesê wek ciwan kes ne hene li Kobanê xort ne hene. Me me kir hûn yanî taban hevalê me hunermend gişkî silav û rêzê min ji bo wan. Wana giya dest da hev ku em dikaribin li Kobanê tiştê xwe berhemê xwe li Kobanê wekû berhem, wekû vîdeo, wekû tomarkirin em hemî li Kobanê tomar bikin û pêk bînin. Ji ber ku Hevaleke min e hêja ye silavê xwe di riya bûyer FM re ji bo wê jî dişînim hunermend e Cemîle Berzencî belkî tu nas dikî. Li dawiyê dibê stranekê niha niha çêkiriye me tev em tê de kar dikine. Dibê kesê kesa nîne. Zanî? Rast. Kesê kesa nîne. Ê em jî dibê her kes em em xwe bi rêva bibin nava Kobanî çiqas astengî li alî civakê de ji alî pêwîstî jiyanê de ji alî muzîkê de ji alî hunerê de her çendî astengî çêdibin em xwe li gorî wa wê rewşê em xwe eyar dikin û wê astengiyê xwe yanî derbas dikin. Belê. Pir baş mamoste. Taybetmendiya Kobaniyan Ew jî hêzek ji hêzên ew jî hêzek ji hêzên hunermendên Kurd. Dema di zehmetiyan dikaribe em bêjin berhema xwe derxînî bi şêweya ta ku karibe baş bi li gorî ew îmkaniyat û ew karinên heyî. Baş mamoste berî em hevpeyvîna xwe bi dawî bikin. Her kes mamoste her kes her kes bi rengî xwe şer dike her kes bi rengî xwe kar dike. Niha ez hîn te re wekî şorê dikim deng tê dibê îro şehîdê me hene. Yanî ev e jiyan reş û gewr e, jiyan jiyan û mirin e, jiyan yanî Reş û spî. baş û xweş û xweş û tehl û tehl û şîrîn e. Belê. Bê bê kêfxweşiyê jî nabû, bê êşê jî nabû, bê girî jî nabû, bê ken jî nabe. Ji ber çêjeya her yek girêdayî aliyê din ji van hestan. Baş mamoste nameya te wekî hunermendekî kurd û gelo di dema bê de tu berhemên din henin tê li ser kar bike ya niha tu kar dike? Ez ya min e hene ku yanî ew jî wekû şexs wekû hunermend karê min karê min e yanî her her tim di di stûdyo de hene. Yanî niha du berhem li pêş min in. Yek hinekî em bên herekî ye û yek jî dîsa ser civakê ye. Belê. Erê ew her di berhem jî wê di demeke nêz de dîsa em ê bi hev re înşallah bi hev re biweşînin û guhdar bikin. Belê. Spasiya we dikim. Wekû bûyerê fêm programa we û xebatkarê we hemî ku ku win ku win derfetê didine hunermendan win derfetê didine win hunera hunera kurdî pêş de didin û û ji xelkê re yanî ji guhdara re di ber wan rê dixin û dibê guhdar bikin derfetê wan didin spasiya we. Ev mafê mafê we yî û mafê hunera kurdî ku em karibin bi kêmanî pencerek ji bo vê armancê em di bernameya xwe de pêşkêş bikin. Mamosteyê hêja hunermendê kurd Sedûn Kobanî di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Silavên min ji xelkê me yî Rojava tev de re û ji kurdê me dinyayê tev de re. Ez bi hêvî me di riya di riya we re hêviyeke mezin ku ku kurd rewşa kurdan hemî ji vê xweştir bibe û em em di rewşê xweş de hev bibînin û em bi yek bin. Dubare silav, dubare spas ji bo we. Gelek silav ji bo te û spas. Hunermendê hêja Sedûn Kobanî bi riya telîfonê ji Kobaniyê tu bi me re bû gelek spas ji bo te û car dê pîroz bi berhema te yî nû. Yê li derdoram dînin nizanim ez dîn bûme ya xwe dikin min nabînim nizanim wenda bûme. Nizanim ez kal bûme, nizam dil tenik bûme, nizanim westiya me, nizam dil zelûl bûme eywax. Nizanim ez kal bûme, nizanim westiya me, nizam dil tenik bûme. Nizanim wenda bûme eywax. Ax û yeman dil û yeman li min ey. Êdî kal bûm darim halê mirinê. Hem dinaxim kesek dûra min tune. Belkî cardin kes ji wan min nebîne. Ax û yeman dil û yeman li min ê. Way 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 hêdî kal bû derim halê mirinê. Hem dinalim kesek li dûra min tune. Belkî cardin kes ji wan min nebîne. Can ketin ling û piyayî Heval neman vêre bimeşim riyayê Heyfa min tê keda daş bû hemiyayê Hewrên spî ketin nav rûyayê Hêzam nema can ketin ling û piyayê Heval neman vêre bimeşim riyayê Heyfa min tê keda daş bû hemiyayê. Bir şevab tenê dimam û digriyayam Bir hatim xapandû îdî zwestiyam Car caran li riya rast digeriyam Dema xatir xwestinê bûz qediyayê Bir şevab tenê dimam û digriyam Bir hatim xapandû îdî zwestiyam Car caran li riya rast digeriyam Dema xatir xwestinê bûz qediyayê Axû yeman dilo yeman li min ê Hêdî kal bûm derim halê mirinê Hem dinalim kesek li dûra min tune Belkî cardin kes ji wan min nebîne Axû yeman dilo yeman li min ê Way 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 Hêdî kal bûm derim halê mirinê Hem dinalim kesek li dûra min tune Belkî cardin kes ji wan min.